Karwana gel a ji bajarên Dêrik, Çilaxa, Rimêlan, Girkêlegê û Koçerat ku di saetên sibê de ber bi bendavê ketin rê gihiştin bendava Tişrînê. Sibê jî xelkê bajarên Hesekî, Til Temirê, Dirbêsiyê, Hol, Şedadê û Tilberaqê ku 28 Sibatê ve li bendavê ne, vedigerin malên xwe. Temaşevanên hêja gelên bajarê Dêrikê, Rimêlan, Koçera, Tilkoçer û Tirbespiyê û bajarên din yê Kantona Cizîrê gihîştin bendava berxwedaniyê piştî riyeke zehmet, piştî riyeke dirêj, riyeka ku ji aliyê balafirê şer yê dewleta Tirk a dagirker hatibû xerabkirin. Lê rûxmî vê yekê jî gel bi israr bû ku pêgihêjê bendava Tişrînê, bendava berxwedaniyê. Niha wekî ku hûn dibînin bi sedan gelên Kantona Cizîrê careke din berê xwe dane Bendava berxwedaniyê, bendava Tişrînê. Em ê niha berê xwe bidin gelê ku niha gihîştiye. Niha peyama we çi ye û nû gihîştinê? Bijî serokatî û bijî bendavê. Em ji dev bendavê naberdin. Belê hûn bi xêr hatin. Kêfxweş in û em hatine Seda Tişrînê û em azadiyê ji bo Seda Tişrînê dixwazin, ji bo Serok Apo dixwazê weke dî serkeftin bê. Gelek spas. Em ji te jî guhdar bikin peyama te tu nû gihîştî, tu bi xêr gihîştî. Wela em gelekî kêfxweş bûn, em hatine Seda Tişrînê, bendava Tişrînê, bendava şehîda ye. Heta nuqtek xûn canê me de heye. Em ji dev bendava xwe ya şehîda bernadin. Bijî berxwedana Qesedê, bijî berxwedana YPJ'ê, bijî Serok Apo. Şehîd namire, şehîd namire, şehîd namire. Belê, gelek spas ji bo te temaşevanên hêja. Ev e gelê Kantona Cizîrê ji 4-5 bajaran gihîşte bendava Tişrînê. Ew ê jî tevlî şerê gelê şoreşgerî bibe. Ew ê jî li vê derê parastina av û kehrebeya xwe bike li bendava berxwedaniyê. Bijî berxwedana Tişrînê!